Dem baş temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro jî me berê xwe da gundê Taşnigê, Taşniga navça Dîgorê girêdayê bajarê Qersê. De werin em tev bigerin bûn. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Merheba ser çava ser sera navê min Kever e. Ez taşnîgê rû dinêmê. Sê bûkê min hene Îstenbolê ne qîzeke min heye Îstenbolê ye. Wele qomşiyê me giçîne hema em kal pîr mane. Xwedê sonya me xêr ke. Xatî te got zarê min giçûne bajarê mezin tu xalo têna vir de mane. Erê ez xalo mane wele em dêwêr xwî dikin em cûcika xwî dikin em misra xwî dikin. A me vêsê misir şerjî kine bûka reşandine Îstenbolê. Bûka min e mezin êretmen e yê dijî her kes ev qadin in. Çend newiyê te hene? Heşt newiyê min hene. Heşt. Çar fayke çêkirine ma çar. Mane. Min çar çêkirine çar jî mane ez ê gişta re giketine sirî. O de wele da ew gund e gêçima gund e em nîn lê dixin. Tu tendûrê de nîn lê dixî? Erê ez tendûrê dixim, çîçêl çê dikim, ez şîrmaşinê dixim, dêw dikilêmê. Ya rûn bû kar şange, toraq şange, bû gund dimînin dê ne rind e. O diçe Îstenbulê jî siparişa de dê mer nîn bişîne, mer toraqê bişîne, mer sawînê bişîne, mer şêkir bişîne, goştê qaza bişîne, goştê cûcika bişîne. Gişkê hema dojin qet tênê yalî te dikin? Tênê tênê bûkê min biharê tênê. Salê yek tê dikevine sirê biharê tênê em nîn davêjin, em ekin tîkin dikin û tênê şixulê xwe dikin payîzê hasila xwe hil didin diçin. Salê yek tê û salê bûkek tê. Û de wele gêçima me jî ha ye. Ez qîza baş koyî me, ez redkî me, navê min Kever e. Ez qîza Nûroyê Hesenê Eyo me. Tê ciya xwe. Navê diya min Naîme, navê bavê min Nûredîn e. Qîza Naîmê yî. Sa bêje. Her kes navê bavê doje. Gere berî navê diya. Nûredîn e, ez bavê xwe hez dikim. Rehma Xwedê dê bavê we gişta we, bavê min çiye ber rehma Xwedê. Dê bavê we gişta we, Xwedê we gişta huzûrê bidê, mutlulixê bidê, me gişta tevayê Xwedê me îman Quranê mehrûm neke. Xatî ez dinêrim te destê te de nexşek heye. Ev nexşe tu hema hişê xwe de dêdî ser çê. Erê ez hema hişê xwe de çê dikim. Qomşiyan vaye el şaxatiya te zehf zêde ye. Zehf çê dikim. Faykê ziyar re. Na gedekî min min sê gede zewcan yek bêkar e. Min jê re danzdeh faykê ziyar re çêkirine. Cêz vira. Erê patî pênce hew pêşgîr ne mazli xatiya te gi çêkirine hazir kirine. Xatiya min yeke şeng e setê nîşana. Erê wele de em şeng in hero taqetî me heye em şeng in da taqet. Lê xatî tu dibêje ez têrîş dinêrim ez xalova. Êvarê ku rû dinênê yek we çay çêdike yek we taştê de sivrê datîne. Qe hûn xalo yalî te dike? Na na xalo yekî bêçar e nake. Xalo xwe re nawîne na ez nema. Sêrî da hîm kira. Ê da min sêrî da sa hîn kir ez dê dê te ez ha hîn kim ez çi bêjim. Lê te got gava dinê te got ez ya baş koyî me. Te xalo çawa hev didît? Mala bavê min hat vira. Mala bavê min baş koyî bar kir hat vira taşnîgê şeş sala ma ji ez vira da me mêr çûne niha Akragê din ser Derînos kuyî. Car di çûne Akragê. Lê xalo te xalo hevde hez kira? De wele me hev hez kir da em qîzin. Bêje behsa wê bike. De da me Çi hev di nas kir? Wele em qomşiyê hev bûn o de ez teze hat ez mala bavê min serê biharê hat payîzê gustîn min da kirin. O de xalo ez dît ez qîz dil wî kete min ez xweste. Dilê te ji kê tu xalo ez. De da mecbûr. Da mecbûr em çi bikin. Wele xalo serê gelhê xistiye ha. Te jî sa ez sa bawer im. De wele da niza. Lê xatî ev cînarê te dojin di xatiya be kever berê kulam jî digotin. Erê wele ez kulama dêjim min digotin. Çima tu kerema xwe me re yekî kulamek bêjî bavê me bê pêşberê me we çi tê hişê te wê. Erebê oro kuro gedeze jine gulê em lo nenê erizê em. Ere wezê tok rihana devê gelê hese em begê wê wê lê qele em sizê em. Ez ê hecî gava çav hiba dilê rezîl kevin ma ta belekî ke berfê him dê helê lê him dê rizê em. Erebê stêrkê rûbarî esman wa wa lê ji çi dê jin. De gomerî nedaneke kerê lê neke gijin. Hecî kesê dilê xwe mêr dike birader gûşê milê wê lê xwe bo. Merhaba ji te re navê te xêr. Navê me Erdal. Kêkê Erdal. Hinekî me re behsa Taşnîkê bike. Gelo Taşnîk gundekî çand e? Wele Taşnîk gundekî biçûk e. A berê Ecem bû, va dera gitişê Ecem bû. A gundê kalkê me hat vira. Kalkê me kesko mêr kuştibûn olay bûbû hatin vira. A vira Ecem ji zeviyê xwe difirot me. Diçûn xwe ra Îstenbolê Gebzê zevîk vira difirot diçû wir ersek dikirî. Wir zevîk difirot diçû wir ersek dikirî. Awanan çûn xelas bû em ji na Taşnîgê de mane. Ada îşê gundan e uğraşmış de. Lê Taşnîgê de cînartî heye roja şîna da şayiya da alîkariya ev di dike Taşnîg. Erê na hindik e kes tune ama şîna şaya da em divi yek tabî em tev hev şînê xwe dike şayê xwe dike Yanî urf adeta me sekinî. Ew tiştekî baş e ha. Lê taşnîkî berê de ha gundekî piçûk û an koçberî gele zêde bû. Zêde bû, zaf zêde bû. Niha mêrik dayra xwe daya lê döşelî a kilîtê lê dixe lê dixe diçe. Da bûk nayê gunda de namîne tu nikare kurê xwe bizewcîne tu dizewcîne divê gere tu min ber Îstenbolê tu neber Îstenbolê ez qîza xwe nadim. Yê ku çûne bajarê mezin. Vir de nav taştikê de hewce ku roja şîna şaya de ew ku çûne alîkariya we dikin. Tabi. Xwe bîra nekirin. Na bîra nekirin. Em bê camî bive, mezer bive, yardım bive diçin Îstenbol navan de pere to dikin, tên şînê xwe terin na alîkariyê dikin. Tiştekî baş e. Ez bawer im hezar sala berdewam ke va kara. Teşekkür ederim. Kekê naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Ser çava hûn ser çava hûn ser sera hatine em ji sevinmiş bû hûn xêr hatine. Merhaba ji te re navê te xêr. Merhaba tu serçewatî xwişka min Delal kerem ki. Navê te xêr. Navê min Zêrcan e. Zeycan. Evet. Xwişka Zeycan. Emrê te çend sal e gelo? Emrê min 42. 42 salî min ya pênc zarê min hene, du sê qîzê min hene, du kurê min hene. Ade lez ya bacê eliyê min bûka taşnigê min min. Tam 20 sal li dahata min bûyê. Ade ve lez pênc starê xwe gişt didim xwendinê. Keçikek min mezin Erzurumê ew güzel meslekê de dixwîne. Du du ji viran dîgorê dixwîne. Zarê kurînê jî elemê dixwîne. Lê me ez îmkana xwe û destê xwe em zarê xwe dixwendinê. Ade lê em heyîm xwe jî dikim, çîleka xwe jî dike, cûcûka xwe jî dike. Misirê me destê me ve çi bê kûyê de çi bê em xwe re gîştî digelê re destê xwe ve gîçima xwe dike. Ade lê em zivistanê ji bo sobê dadin xizmetê sobê dikim. Xizmetê zarê xwe dikim. Odey. Lê xwişka Zeycan, em îro hatin me tu ber derê te dîtî, îro navê şixulê te çû. Te vê sê rew çi kir? Vêsê rabûm rabû ez berê evdîn rabûm bêriya malê xwe min çi got. Çend de tu radûyî sê? Ez melî sivê re radim. Te min carê me sizar ê kên diçin meytevî me saeta xwe sa girtî. Qet xwe em radibin min rabû sîlekê xwe çû golkê min sîlekê min zanînû. Min çû golkê xwe virnî berda. Paşî malxî malî rabû hat. Ada min çîlekê xwe dûr zabûtî em şîrî xwe min da zabûtî. Em hat sobeyê de dada. Tu çend çend çîleka dido şîroyê? Wele çîlekê me la bî mane nika çar hev zane. Ada yê dinê ne dê hevek ser guhanan e li hîn ana ne zane. Ada em bi gulika re hemî re mûraşmîş bi têmiz bûna mala xwe zarê xwe re. Ada em rabû sobeyê danî diqa miyarxî malê hat malê me çayê qawal taştê da xwar. A qizarên dinê rabûn ada me em îşî gî. Ez qîza kî derê me? Ez ya Bacelî me. Bacelî. Tu diçî têyî Bacelî? Erê diçim giya min kal pîrê cebirî min wele mîr û ji malxî mala xwe got min got giya min êk rehsiz min got em ê her saxtiyê bikele ka hal durumê yan çayî a de belkî em êvarê herin. Lê Bacelî an kovî gundî hinekî gundekî giran e. Ev gundî pek kes tune we. Gil kökmîş bûn aslında Bacelî mînanî gundê dinê Elemiyana Çevreke pir giran û ema ew çêbû milet gişa wî mişî Stenbolî bû ku çûne ema kal pîr mane yan pek ew min. Taşnigê ez besa taşnigê dikim. Ez min te re got Bacelî angoyê vira gorî vira gundekî giran e vira kes tune. Vira jî gen vira giş köşmîş bûn û wele nuka vira 15 mal mane. O de gişî yano her îmkanekî heve de çin kal pîr mesela bûyna havayê değişmî naçin dest yan kedava navin naçin. Lê sira ku tu teza te taşnigê vê malbatê de kes merev hewin yani xasî hew, baltûz hew, jintî hew gih hew. Gih hevûn. Hema tu têna bayî nav wan de. Na na em gih ça em ez hat xwasiya min jî hevû mesela jintiya ku min hev aya ayrîmiş bû çû Îstenbûlê ez Tevî xwastî xezûr wan ji gih kêşmîş bû çû Îstenbûlê hem ez vira tenê mam. O de mesela yî berîneka mesela em hat malekî de sê çar bûk cê aîlekî de bû. Gih tev. A da wana neviyê xwe zewican, zarê xwe zewican a da paşî ana kêşmî. Yan berî pir bîlî ku mînanî devra nûka nû. Yan nûka nebilîm saygı ew Dev paya değişmiş bî. Em devra xwe nûka mîze dike, devra me daha saygilî û daha me cê xezûrî xwe nan nedixwar, me ça nedixwar, me lê re qise nedikir. Heta ner mer negota kerem ke rû nêne em rû nedinişt. A misa û. Ema sayga berî daha rind, gerçekten daha rind o. Tu rast dibêjî lê ew hinekî tiştekî dinê ye. Ez bes hewiya nakim. Ew Ez besa wê wê mala giran da işte jintî, baltûz, xasî alîkariya hevdi dikirin. Hev ça ba her kesî gêre ve her kesî ayrî bû. Mesela yê biçiya tewlî heanî xwe nêzde dikir, yekî bata mala xwe temiz kira ya sobeyê dada yê taşiyê dan zarê hûr tev didatin ya çek teyşte de av germ dikir ser sobê berê şopêne wa ve germ tune bû. Da sabûn ji vekî vê çi sabûna kes da danî me da Em diçû berê av tu nêbû kanî vê derê. Şeş heft sê çar sale ez sala hatim 2002 de û ez hatim av tu nêbû. Me diçû kereva bê me ne haşa kereva me diçû av danî. Me danî şerbika av hildija me gundekî jorî nêbû me diçû av danî. A da gît zeman değişmiş bû di av kanî hatim bêr derî a da îmkan dê ew bû. Da qolayî bû. Da qolay bû usa. Xwişka Zeycan naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava xatirê te. Ser çawa teşekkür a dikim. Xwedî we razî. Merhaba ji te re qewet be. Merheba, ser çava hatinin, ser sera hatinin. Xwedê ji te razî ye. Navê te xêr? Navê min Ayfer. Xatiye Ayfer. Yan bî. Çikir min çikir ez sêrî da bijî. Min te re got xatî te bira çi got? Min got te eyb kir estağfurullah. Özür dilerim. Tu rast o jî wele min eyb kir. Yeke notan te cîvan gere ez ji re nabêjim xatî. O qeder ez nepîrim de. Çend salî? Ez 43 salî me. Min eybeke mezin kir. Min biborîne. Car de ez te re tiştek ser nabêjim. Hinek behsa karê xwe me re bike. Wele karê me me berê tendûrê de dipêjand. A nika ji me xwe firin sendiye min firin de dipêjîne. Wele çi bê xezûrê min 25 salan muxtarî kir. Ez bûka wî mezin im. Ale vira gelen gidenê me zehf dihat diçû. Nuka da nayên hemşire dihatin, doktor dihatin, memûr dihatin. Wele nuka da çi îsa tune. Ev hatin da yok. Erê hûn ser çav hatine, hûn îro hatine. Tu çend sal e vê malê de kewanî? Wele ez 25 sal vê malê de kewanî me. Bûka mezin ez im. Dû min re sê jintî hatî. Wele. Jintiyana ka ku ne? Ew jintiyana ji hem îsal par sal em cihê bûnin. Her kes ber malê xwe ne. Wele çi bêjim de. Lê belê min nanê te nêrî. Ew nana ne nanê top e ne jî yê loş e. Nanê nanê top e. Ez erê erê ew nanê top e bi ser. Bira hinekî firin sor bibe ez ê nanê loş lêxim. Erê. Sêrî de ev notarî tendûrê nîne ne. Nanê tendûrê pêşiyê loşa lê dixin paşê yê top. Loşa lê dixê paşê nanê ew lê dixê. Hûn ji kî derê ne hûn ser çawa din Lê belê ez dixwazim tiştek te bipirsim ku tu vî karî destpêkî bikî hewce ye ku tu tena nikarî gazî cînarekî kî. Ew cînara te ne yalî te dikin? Erê cînarê me erê wele hey. Cînarê me jinkê min tê yalî me. Wele îro jî îşê wan hene. Ez tenê dipêjim. Çend roja carê gelo tu tiştekî hatiye? Wele panzdeh roja carê, 20 roja carê. Têra we dikin hûn çend kes in malê? Wele du bûkê min Stenbolê nin. Çar ziyarê min Stenbolê, qîzek min ra Stenbolê dixwîne, yek Qersê ye. Wele du bûkê min şikur henin. Lê ew vî nanê qet wan re ji dişînî? Erê wele ez dişînim, ez dişînim. Wele lê hez dike, kurê min mezin lê hez dike pir. Bûka min mezin pir lê hez dike. Wele ez wan re ji dişînim. Çi bikim da du kal pîr bebekek min piçiçik heye. Şa bebeka te xwe ye? Erê wele. Newiyê te jî hene bebeka te jî? Min şikur heye newîk min jî heye. Erê wele. Bebeka te ye. Çend meh ye bebeka? Bebeka min du salî ye. Du salî ye. Du salî ye. Hinekî tê bêjî ê pêce bûye. Nanê te çi xweş e. Nanê tendûra min hinekî sar bû firin. Tu çend sal e tendûrê derbasî firinê bûyî? Wele eva du sal im. Lê eva kara firinê da baş e qolay an tendûrê da? Na na kara firinê da baş me re. Berê tendûr dûv û dûman bû dike serê me yanî nika daha baş e daha qolay e. Lê belê ez te re tiştekî bêjim min yalê agiriyê ji eva firinana gelek dîtin. Te hinekî gere te pey firinê re tu notanî karê tendûrê erdê çêdikî. Maseke ha nîgê bilind tu xwe re daynî. Rûniştî nika hevalek min ê bê yalî min bike em rûniştî ewayê pehm bikin bê mane ez jî firinê de derxe. Tu meriya va rind e. Te tu meriya va rind e. Ca nika hê nehatî. Masa te nîgê wê hew yana te yê xwe re pê çêkira. Masa min dem wî qey yek rûdinê yek ji pê bê mane firinê de ew dike. Xeyncî vî karî îro karê te gelo heye tune tê çi bikî ku eva kara xelas bibe? Wele va kara xelas bibe em her heywanê em her heywanê xwe alif kim em yemegê xwe çêkin a mêrik şika dagirtî ya mava xwe xwe ke nika kanî teqiya kanî çêdike wele min jî hîşt ez hat zewiyê sekinî vê qey dîna me jî qey Guşa te kê lê dinyê? Guşa min jî birî mala tiyê xwe mala tiyê min mîze dikin. Kurı keç? Keçik keçik. Navî jî Ela ye. Kêf kêfa te ew ê demê ha. Erê wele. Zarok giçûne ya en piçûçik 17 salî ew ji Qersê dixwîne. Ale ya mezin 20 salî ew ji Unîversîteya Îstenbulê dixwîne. Te ça baş kiriye, te çi rind kiriye vê paşê de. Erê wele. Nesîb qismet. Te te re qewet be, naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Te razî be. Nanê germ bira lê kevin nîn bixwin. Spas gelek spas mala te ava. Sal Xwedê ji we razî be. Güle güle. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Aysel. Aysel. Gelo tu çi dikî vî gundî de? Gundî de heyî meyî mêze dike. Çend salî? Ez 31 32 heye. Tu welê cîvanî ha? Tu kîjan gundî hatî vî re? Ez yê wêla Sinco me, ez hatim Bacelî Bacelî hatî vira. Te xwe re sê gund dane rêzê ha? Werre erê wele. Çend zarê te ne? Emir ça derbas tu vî gundî? Çar gede. Erê her çar gede ne. Çend salî ne gelo? Yê mezin 16 salî ye. Ê 14 salî ye. Ey piçûk jî pênc salî ye. Ku tu wan gedê xwe ve soyê radon gelo alîkariya yalî hevdî dikin hûn çi şixulê dikin? Şixulê malê dikin, temizlixiyê dikin, zar roj diherin nav heyîn. Tu hîmî wan zara jî dikî şixulê malê? Na ez şixulê. Çima? Ber ku gede ne? Na ez gede ne. Na tiştekî sa nabe. Gere tu çi hîmî keça dikî wan hîmî geda kî. Bê wele. Sa daha baş e. Tamam. Tu vira mala cînarê te tu hatî? Eva mala cînarê min e. Navbera te cînarê te çane? Ha rind e. Alîkarî ev dûm dikin. Erê. Çi yalî wana ye têne yalî te. Erê. Tu yayla Sinco hez dikî an taşnigî? Ez taşnigî hez dikim te. Çima gelo? Cînarê min baş rind e. Kêfa te taşnigê re têne. Erê. Ez spas. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te. Ha, wê mala te şava be. Xaltî merhaba ji te re navê te xêr. Xwedî min mayî pêk. Xatiya Îpek. Ez hez dikim hinek tu besa emrê xwe bikî gelo jiyan emir ça derbas. Wele emrê ez xwe ça te siwal bikim bîj. Me qe emr derbas nekiriye em çi bikirdin. Kalê me hebû bavê me hebû. Em bivî ji wê çaxê de em ekin dikin dikirin heywan xwedî dikirin da gikişiyan çûn Îstenbûlê kes tune ne. De çi bîj. Xatî tu xwe vî gundî hatî dunê? Na na ez Pegranê hatî dunê. Çend sal e tu vî gundî de yî? Wele em o qeder o belkî 20 sala zêdetir em hatin vir. Ez zû de em hatin. Lê pekran cîkî şînayî ye, dar tê de ne, êmîş tê de hene, vî gundî ez dinêrim tişte tune. Na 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 vî gunda tişte tune. Gelo qet te ceriband, xwazda te biceribanda te binêre belkî vî gundî de şîn biya dar. Wele çi bî gundî Darek biçikanda ye ka tê nayê. Em ê çi doçikîn? Ka êrê em doçikîn. Ê wel pegranê yê re yeşîle û bax û baxçe bû. Kalê me tê û bavê me tê de bûn. Em bivî ji em wê derê de mezin bûn. Ji em hatin vê derê. Lê xetî dibêjin merî kî derê tê dunê xewnê meriya diçine wira. Merî îla xewna xwe de gundê ku ciyê ku lê hatiye dunê Diwûne. Gelo tu jî qey xewna xwe de pekranê diwûnî? Lê em nabînin. Em wî derê domiş bûne, em wî derê xewn dibînin lê em nabînin. Erê. Tu bîra pekranê dikî ne? Erê wele em bîriyê dike. Wetanê me erê wele wetanê me şirîn e. Lê em bîriyê dike lê em bîriyê nake. Îda kalê me bavê me gi wî derê mirine em bê gi çûn Îstenbûlê birê me kes ra nema. Wele werê. Xalo ku ye tu îro têna yî? Wele xalo rû der dîgûrî. Te xalo gelo hevdî ça nas kir? Hûn ça zewicîn? Dirêkî dirê te kete xalo. Na wije. Çend zarokê te re ge dora te ne an çûne bajarê Zarê min şeş hebe. Qîzekê û pênc gedey. Ka ku ne çûne bajarê mezin? Wele ge çûn Îstenbûl yekî rû çû Îstenbûlê. Û çar hej ber Îstenbûlê bû. Sî hewê malê wan Îstenbûlê ne. Wele du bêkarê me hene, qîjî çû mêr, qîzek tenê bû. Ku dema bihar duye zar têne cem te? Wele tê le tên wan dernan. Em bî tên vê dera qederê me yekê du da dimîne. Yolî me îş dike de her. Tu xalo têna dişuxulin. Têrîş din yerin çi dikin? Navê karê we çi ye? Wele çi ekin dikin û dikin çi bikin. Tarşiyê we tune? Eh. Tariş? No no. Zeviya direşînin, reşberiyê dikin. Reşberiyê dike wey. Er. Lê şûna xaniyê te jî xweş e ama tavek dertê bervero ye. Erê no. Ev kuleka ji pa ça xweş te şîn boyax kiriye. Te xwe boyax dikî gelo xênî kilis dikî? No no. Xalû dike. Ez çi kar boyax? Ew kara destê min nayê tu. Naye nikar bike. Hatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Ser çava ser seratî Xwedî jan razim ser çava ser çavatî Xwedî jan. Merheba, ez dikarim we her dika ji nas kim, navê te xêr? Rabia. Rabia, xuya vê malê tu yî? Ez im erê. Xuya vê malê ez im, ewa jintiya min e, ewa ji bikatiyê min e, ewa qîza min e. Hatine min mêvantî, wele min ji wa çak çêkiriye. Te gazî wan kir em xwe hatin? Na wele xwe hatin, em ha hev tênê diçin, em da sûrek li nav hev dane, tênê diçin, em ha tev çay bixwin, tev nîn bixwin. Em nîn lê dixinê, tev hev lê dixinê, em jintî pir yanê hev hez dikin. Na lê xwişka. Erê, mîna xwişka em da her yek derekî hatine, qe me da berê hev nas nedikir, wele em hatine vira jî em heş jintî ne, em pir hev hez dikin. Awel em wisa hev tênê hev diçin. Ew heşt jintiya gi cînarê hev din e? Erê, hema xezûrê me em gi cihê kirin, hema gi kirine rex ew kurê xwe. Got bira kes kesî neqete. Awela Xwedê tengayî nede, tengayî kişî hew em gi hev da diçin, tênê, em yalî hev dikin, wele da em dest avêne hev, nexweşîk hew em hev tên diçin. Def deatek hew em dîsa sa dikin. Du meha berî wê dihata kurê tiyê me cotek he û wele me gişka nan çêkir me 20 sîtil dane ser me jin tiya gi çêkir. 20 sîtil nan me jin tiya gi çêkir. Em yan êsa hev tênê hev diçin da em rind in yan em hev hez dikin. Navê wê xwişka min jî ez hîn bim. Navê te xêr? Rahîme. Xwişka Rahîme. Tu jin tiya mezin î gelo? Erê. Birincî yek mezin heye dinê jî ez im. Tu ya duemîn î. Ya ikincî. Erê ez wê jî meztir im. Ya mezin ka ku ye? Ya mezin xesiya wî mala xwe ye. Mala me wî aliya ye. Ez hatimî mala tiyê xwe im. Mala bavê min e, mala xezûrê min e. Erê ez em qiza malê em bûka malê ye. Erê ke. Lê hûn dizî jin tiya mezin hatine arekê ez anha vira radibim diçim xeberê dime dojim wele dizî te hatine ba hevdê Çayê çêkirine, çi to bêjî tişt çêkirine xwe re rûniştin. Na jintiya mezin ji tê ha diçe, da wele em wisa ha sürekli hev tên diçin. Wele. Mala me dûr e, em mecbûr em nîvantî bî. Wekî mala me nêzîk be em nîvantî nedihatin. Me anha nedît. Hûn dizîka va hatine ba hev de. Zû bêjin hûn dizîka va hatine bi, hûn çi xeber didin? Na na wele em em ha hatin me xwe re da rûnişt çayê xwe dê tê qe eva na nayne em bê mala xezûrê min giran e heyanê wan pir e bezdehanê wan pir e valabûna wan tune. Aja ewa îro vala bûye. Aja min got ez he mala apê xwe. Ez xwe re heneka dikim. Wele ez heneka dikim. Lê belê ez min bi tiştek daha merak kir. Gelo ku şerek navbera we de çêdike kî destê xwe serê kê dide? Wele şerek nav me de çêwe daîma jintî genelde ew jintiya destê xwe serê me dide. Yanê jintî gi ara me mêr de jî normal tartişma we yanê xasî xezûr pirtir jintî me savûnmîş dikin. Yanê daîma me heqlî dikin da mesela me savûnmîş dikin. Wele xwe daye hev de. Erê yanê wî şerê me daîma ewna mesela didine sakînleştirmîşkirinî. Jintî pir yanê me ew dikin xwedêtî. Lê dibêjin jintî xûnan tev hevdu du e. Lê ku jintî tiştek bike kî xasiyê vedişêre? He? Qet te tiştekî sa kiriye? Wele me yanî xasiyê dizî rehma Xwedê lê xasiya me çûye ber rehma Xwedê sal nîveke yan ez me qet dizî xasiyê tişte nedikir xasiya me bera rehma Xwedê lê hinekî axsî û erê didît me tişte xasiyê ew nedikir yan ez em bên xasiyê Ez hatim nedim xwesî ez hez kirime. Rehma Xwedê lê xwesî ez pir hez kirime. Xezûr ez hez nekirime. Dûrê te genim wiha xasiyê te. Xwesî ez pir hez kirime. Ez xwesî digihîşne hev. Axraba hûn. Aja xwasî ez pir hez kirim heyan ez xwasiyê pir wê jintiya me re îşkence dikir min nedîş daima ez ketime harî. Vedişart. Min nedîş xaltî xwasî pir here ser. Xwasiyê bigote wê ya min re tiştek gotiye min digot na xatî me xwasiya xwe re digot xatî min digot xatî tu neheqî. Qe wê ya da tiştek negotiye tu heqsiz yerinde çûyî ser. Daima yanê me wisa hev ew dikir wele niha ji rema Xwedê le çûye ber rema Xwedê qîzê wê tune heşt kurê wê hene. Bûka şîna wê kir. Eynî qîza şîna wê kir xelk dinya alem hate şîna wê gişka digot helal e wele da bûkê wê ça şîna wê kirine. Em yanî hinek nesta şîr helal û niha. Ez dixwazim gelo ew heşt jintî Gi yê vî gundî ne. Min re sirê re bêje kîjan ya kîjan gundî. Ez ya Keskû me. Ev ya Xeribê Dîgurê, ew ya Baceliyê ye. Yê didu yê Kose Sogiliyê ye. Zatê yek ya vî derê ye. Yek ya Sûsizê ye, yek ya Pêkranê ye. Da temam bû. 8 tane de? Hema yek tenê ya vî gundî ye ne wisa? Er, bir tane ya vî gundî, ez ya Keskû, ez ya yek e. Vanê dinê ki dudu dudu ne. Jintiya me ku du du didin. Xêncî min vayî yek ji jintiya min mêz. Kîjan gundî hatiye yek ji peyê xwe aniye. Ez tê hev bûkê du bûkê tiyê min yek ji jintiya min ya Baceliyê ye. Ez jintîk min ji ya Xeribê digurî yek ya ez ya Kesko min yek ya Pekranê didî Kose Soguliyê ne. Ada vanan e da çi. Yek sûsiz dê xem sûsiz ji bîra kir. Lê ev tiştekî çawa baş e kî kîjan gundî hatiye ew ango wî gundî tişte hîmî we tişt jî hîmî hev dikirin ez bawer im ne? Em bên gundê me dûrî hev nînin. Da gund gin nêzikî hev in. Mesela her tiştê gundê me em bê eynî vî gundî ne yanî gund ne değişik em mesela şeher ne değişik ne tinekî yê tiştekî me yî em bên değişik ev em hatin jî em bên da em gi mesela Pir ew nînûn e. Me hine tişt qe nizanû û jintiya hînî me dikir. Xwasiya xwasî fazle yanî hînî me nedikir. Ez cihê bûm min nizanû nan lê xista mesela. Wê jintiya min min re heşt mehan nan lê xistî. Mêrê me esker û ez ew jintiya xwe tev sekinîn heta mêrê me eskerî kir hat du zarê min hewin. Paşê mêrê min tezkere stand. A wê jintiya min min re heşt mehan rema Xwedê lê xwasiya min re rokê nan lê nexist ama wê jintiya min min re heşt mehan nan lê xistî. Em jintî yanî gê hev wisa hev dikin. Mesela tiştekî em nizanin jintî hînî hev dikin. Em milet gidê yanî eva gunda gidê ye qe hayata me jintî ne mîna we neydi. Mesela hûn her yekî yerekî hatin ama hûn yanî eynî xwişka hev re davranmiştin. Hev hez dikin. Gêneşe jî perrinde jî. Erê ayla me we qey em hev tê diçi yana qey em çekilmiş nav. Erê. Lê îsa nîşan e ku jintî jin jî, jintî nîwin jî. Heşt jin arekî de navbera hevdu de xuya bûn. Yek hinekî ha hur e, dikene, doje, daeta dirizî, yek jî xemgîn dibe, yek jî şiyar aliyê şixul de ser xwe ye, pî ye. Lê belê ew gi yek ken hîmî meriya dike, yek şixulê malê hîmî meriya dike. Ew tiştek baş e merî gelek tişta hevdu hîm dibe. Rast e, em jin tê wisa nizate. Em dem bin ter duyim ya. Mesela em kîjan da nizano ew jin tiyo hîn dikî em bêjin. Da min nizano nan lê xiste wê jin tiyê hînî min kir. Mesela heşt meha min re nan lê xistê, zehmetê min dît. Vî heyamî kes zehmetê kesî nayne. Aja Xwedê tengayî nede mesela tengayî ke wî jî hewe ez diçim jê re dikim. Mesela xwe rehesiz û emeliyat bû çû Îstenbûlê ez ber mala wî mam. Me de mala wê rê bêr, zara wê rê bêr heta jor de hat. Yanî de mesela em jintî gi hev re usanin. Em bê yek yekê re ew nake. Îro yek tişkî nizane ew hîn ke ew ji qarşilixiya wî carê tişkî din jê re dike. Yanî em daîma usanin. Em da jintî ne pir hev hez dikin mîna xwişka. Tu jî bûka jintiyê yî. Navê te me bîra kir nepirsî. Navê te çi ye? Încer. Încer. Xwişka Încer. Ev karê çi ye tu dikî? Vaya de bona qîza, bona lawa, a de cihizê wan e, a de em cihizê wan dikin. Tu vî nexşî hişê xwe de lê dikî? Na, ez cihê cînara tînim. Ez xwe cihê cînara tînim lê mîze dike çê dike. Lê ku tu mînak mesela vî vî nexşî çêdikî tu lûfika nizanî. Tu dikarî hevdu biguherînî yê cînareke xwe re patika çêkî ber wê ya lûfa çêke. Erê em weqe îş dike. A de xwe re meriyê zanivi merû nade cînare. Meriyê nizanîvi jî ez cînara se mesela patika çêke cînar ji me lûfa çêke. Em weqe îne. Erê. Erê biguherîne. Erê. Dikin. Misal eva jintiya min patika nizane ewa min riyazma çê dike ez pê re patika çê dikim. Em ê qeydî xwe re hev de rê diberin. Yanî ewa me tune ne sixintî qe tune nav me de. Em ne heft jin heşt jintî ne du jî sisê ji bûkê jintiyê me ne. Xwişka min got, got xwestiya min Xwedê rehma xwe lê bike. Got hinekî wê jintiya min hez nedikir, min per hez dikir. Tu diketî binê baskê vê ya? Ne çi biş. Xezne feqîrê ka kîjan dûrî diketa binê baskê kîjanî hewa jî diketa. Wele me wextî bû rema xwedê lê dîsa ji gunehê xwedê ew ê nedî da. Lê xweş helal be. Ez tiştekî jê re nabişim. Wele ez jê re tiştekî qe nabişim. Lê xweş helal be. Wele te. Tu her kesî re tu dijî de xweş helal be. Te bira. Xweş helal be. Erê xatûtî xezûrê erê me hez kirî yan ez de xwestî mecbûr e de ca carê jî rind e carê jî ne rind e mecbûr e ha mecbûr e ji hema ez bim xwestî ez te nakim asla asla min son xwestî yanî ez ê aşirî hez bikim ez du kur im zatê zarim zêde tune qîzê min jî tune er em ez du kur im wele de xwedî bitûnî cinûmeta xwe ramî her du jwa ramî a min zewican jî yan ez wî hereketî lê nakim. Ez yanî heqê xwe ji xwasiya xwe helal dikim ha guneyî mirî çûyî de ez yanî na ez tişkî jê re navêjim de mecbûr e xwasîtî bû. De helbet carê jî e de de carê Belkî wê ya jî sahîn bû ha. De carê jî ew jî wisa tabî belkî xuya wê were bû belkî hereketê wê wisa bû. De de carê jî dev bûkek jî değiştirmiş dike xesiya. Lê ji me nikar değiştirmiş kir gîrîsî değiştirmiş dikir. Li li wî değiştirmiş kir. Here çi bêje ma ne de çi kir. Her yeri heye. Yerek tenê tune her yeri hene. Eva işe her derê heye. Yani ez bivêj mesela bira me ranev rûyê mezdî xwe ew çi kir? Ew min qarşilix nedayî. Dest vêj ez kurê xwe bizewicîn bûka min ji qarşilixê nadim me. Ji mesela ez wî hereketî jê re min nekirî. Berî çi direşîne wê ya diçe. Wê tabî. Ale de diya mêrik bû. Daja min bi tiştê bigota mêrikî jî bigota min mêrikê çi qey yanî wê mal de rûyê hev nêzdeh kira. Te xalo hez kir tu hatî? Na dayê min hez nekirî ema gurîcî usulî ez hatim. Ez nika ji vir re bikim. Ez gurîcî lê hez dikim. Ba daha dinyayê nadim. Min tenê severê kiriye. Hela min re behsa wê çîrokê bike. Wele de da berî me hev nas dikin em bêjin gundê me nêzik e xerbe digot da cem hev û dihatin diçûn diya xwasiya min mesela qîza Jina pa min ê. Qîza pê hev ne jina pa min. Hev dihatin diçûn me hev nas dikir. Wisa dilê me kete hev. Wala ayla min nedida. Piyê ji birê min hew gişk bûne yalîkê ez ji bûme yalîkê min got ez ê îlakî bikim. Wala min kiriye jî şikur cote kurê min e qîzeke min lê heye. 23 sal e jî ez hatime. Tu dojî piyêj piyêj mêr tevî bavo şeş He, Xwedê rehma xwe lê bike, piyêj birê me hewn piyêj mêra min lê ber xwe da. Her bijî te re. Birakî min tam şeş sala min re gilî nekir. Tam na zora min diçû ama da bû çû. Şeş sala min re gilî nekir sonê de da dîtin da mecbûren da ez çûme teze. Da min re gilî kir. Îşa niha jî mala bavê xwe de em delalî ez im. Em pir tê me hezkirinê ez im jî. Lê te pêk haniye ha? Te çi re kiriye? Lê min pêk hanî ja bira tenê ku rab gi gi bûne yalîkî. Aqraba gi bû yalîkî ez bûme yalîkî. De min got min bidin bidin û nedin ez ê birevim. Ew jî dixeyîdî ne çû Îstenbûlê min têlefon kir min got tu here Îstenbûlê bira ara te ayla te de sorun derneyê tu here tu were ez ê te re birevim. A daha ew çû Îstenbûlê bavê we te xwezginçiyê min. Wele daha dan ez pê re nerevîm. Nedan ez ê pê re bireviyam. Wele te re her bijî. Her bijî te pir ba te pir bala min kişand. Ez kur xurdê me me we dilê we ketekê birevînin. Ez qîza xwe re jî dilê we ketekê xwe re birevin. Ez ê qîza xwe jî zate bime kurê wî jintiya xwe. Ku dilê hebe ku dilê hebe. Ji ez ya pir hez dikim da. Ez kurê wî ra pir hez dikim, min mezin kiriye. Tuna tuna ku dilê dilê wê hebe bira bibe ku dilê wê tune be. Ez her xwe kurên re jî dim, ez dibêjim dilê we ketekê xwe re birevînin. Yanî qew nekin çunkî de min ew ew xwe dît. Ezîz dil e ha. Erê. Wele ez pey hatim da da Ezîz ne Ezîz ez hatim da 23 sal temam. Da ez pey hatim wele da maile da yalî ke ez pey dil hatim da sonuşta. Xwe re reng kir ya ku dest dikin dê bav nakin. Aynen min jî dest kir da min got bes e. Wele naskirina we hemû ya jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava. Gelekî spas. Çava ser sera hûn jî xêr hatin. Kerem kin çaka xwe jî bixwin. Baş e. Spas spas. Te re jî spas. Te re jî spas. Xwedî te rast be, xwedî şixul. Belê temaşevanê hêja bernamaya me Serhedê îro jî gundê Taşnigê, Taşniga navça Dîgorê girêdayê bajarê Qersê vir de qediya. Heta pêşbirî ke dinê. Bimînin xêr û xaşiyê de. Xatirê we.